Di hemû civakan de dirûtin yan jî terzeyên cil û bergan yek ji pêşiya herî bi nav û deng e. Ev pêşiya di gel ku sidabûna xwe ve jî jêhatbûn, sebir û rastbûna bilind hewce dike. Mam Seyîd Nûrî ku temenê xwe nêzî heftî salî ye, ew bû bêtirî ji 50 salî ku karê dirûtinê dike li bajarokê Girkêlegê û hê jî berdewam e. Dest sin'et kirî, emrê min dor 12 sala bû. Qamişlo xwe elimand û cem vî û cem vî û cem vî ne. Muhim ez bûma xeyat. Piştî ez bûma xeyat elhamdulillah. Êma me ji gund bar kir 71 de. Em çûne Dêrikê şixulê me nemeşî. Em rabûn me çi kir em hatine Girkêlegê camêrekî gor nevê dê ev der heqlê Irmêlan e û şixul heye û em hatine vê dê Rebbê alemê em li vê dê sitirandin. Min guhê xwe da musallihekî Qamişlo hebû Ermenî bû ez çûm ecem û guhê xwe dayê da heta ez elimîm. Û elhamdulillah ez xeyatiyê jî dikim û ez teslîhata jî dikim û ez mekîna dikirim difiroşim û ev mekîna hûn dibînin niha emrê ne 60 sal e. Hê min istigna jê nekiye. Hê min istigna jê nekiye û ê min adatê min ez hîva tiştê kevin dikim weke luksa, weke farosa, weke limpa, weke veqet şêhnî jî ez deyme cem xwe li cem zehf in. Min secele li cem min hene emrê wan 50 sal e. Radyo heye emrê ne 60 70 sal e. Hemû li cem min li malê belkî 100 qet'e min daniye cem xwe. Ez hîva tiştê dikim ji bo xatirê ku em xweşbîr nekin tarîxa me ya kevin. Mam Seyîd Nûrî yekem terzeçî bû di herêma Girkêlegê de di sala 1971 de dest bi kar dikir û piraniya kesatiyên navdar dirûtina cil û bergên xwe li cem Mam Seyîd Nûrî dikirin. Di Girkêlegê de ewwel xeyatî min vekir. Di 71 de ez hatime Girkêlegê. Piştî min xeyatî vekir, zibûnê min zehf çêbûn. Ji mala Şêx Reşîd, Şêx Mihemed Nûrî min jêr didirût, Şêx Ebdirehîm min jêr didirût, ji Seîdê Berkêt re min didirût, ez te dibêjim ji Hecî Nûriyê Remezên re, ji Hecî Mihemed re, ji Hecî Hesen re, min ji va însanê hênê ku hiş xwe dikin, ji hemû çika re min didirût. Û cilê pîreka jî me di ber re didirûtin, me xwe dieyîşand. Û elhamdulillah û heta wekî îro jî gi xeyatî hebe ez karim bikim û ez dikim jî. Bi guherîna mercan ji qonaxekê bo qonaxeke din ew bû sedema tunebûna pêşiya terzeçiyan piştî ku cil û bergên modern û yên amade dest pê kirin. Tesîra wê cilê ca hestên ev yek jî û ya di dua Xwedê hingî giran e feqîra wê şixulî heyva ka çiqas bê heqê sê pantolona nadixin. Kana ewil ya ser cehdê ya te bû. Nava gund de pişt re rabû bica piştî kit 76 de hatine ser cehdê. Mam Seyîd Nûrî dikarîbû bi îrade û hezkirina xwe ji kar re sê kur û heşt keça bi serfirazî wan xweyî bike û bide xwendin û di heman wextî de bi behra xwe di jiyanê de razî bû. Elhamdulillah sê kurkê me hene û heşt keçkê me hene. Çar jê wela derketine bi zilamê xwe re Almanya û çarê dîtir li vê dêne. Û ez niha weke gotî sakinê Girkê legê me û elhamdulillah Xwedê Teala me dieyşênê û camêr hijmet dikir û qîmetekî me heye di nav alemê de û em şixulê gelekî gelekî camêra jî em bi demîr û wijdan wellahî em dimeşînin. Qet'a nema ji me tên, carê me ji Helebê tanîn nema ji me tên. Em niha çi dikin? Em mekîna dikirin, diferitênin û qet'ê wan mekîna nedîtir didin, em şixulê camêra dimeşînin. Şixulê me jî pê dimeşê, ê camêra jî pê dimeşê. Ha. Esar çawa ne? Esar wellahî esar giran. Mekînê mezin çûne 400 û 500 û 600 heta milyonekî û ev ê hinê çûne heta bi 100 hezarî. Ev ê ku carê heqê ana 300 400 wereqe bû çûne 100 hezarî. Mam Seyîd Nûrî digot min zarokî û ciwaniya xwe nedît, ew jî ji ber ku xwe tsixurand ji malbat û birayên xwe re da ku wan bidê xwendin. Di berîqa çav û tehliya dem û salan de roj bi roj eşq û hezkirina dirûnê bêtir dibû di dilê Mam Seyîd Nûrî de. Ji Girkê Legê Berzan Hisên.